Yusuf Arifoğlu, Doğru Haber. Em Kabe'ye çawa dibînin. Sembolên cûrbecûr hinek ku reng û fikrên îdeolojiyên her dînî derdixîne holê. Carna hinek rengên tebîî jî hinek dîn, partî, rêxistin û cemaetan tîne aqlan. Piştî demekê ev rengên hanê ji bo parastvanan diguhere wek tiştekî muqeddes û pîroz. Ji bo cepheyên muxalif jî dibe sebeba dijminantî û nefretê. Ji bo Îslamê û Müslümanan jî gelek cî û reng û îşaret bûnin sembol. Weka Qur'ana Kerîm, pêxember, Kabe, azan, camî, minare û sernixumandin. Evanan şiar û sembolên mezin ên Îslamê ne. Ev sembolên ku hatine rêzkirin li gor zaman û mekan ji bo Müslümanan muqeddes û pîrozin. Ev sembolanan ji bo dijminên Îslamê jî dibe sebeba kîn û nefret û hêrsê. Dijminantiya Ewropayê li ser şiaran li dijî Îslamê ji bo vê yekê delîl û nîşaneyên mezin e. Maqey Qabil, Ebu Cehîl û Abdullahê kurê Selûlê ku di nav medene û xwe îlan kirinin jî êrişên şiarên Îslamê nakin. Nîşandayîna bertekên li dijî zihniyeta bêexlaq û bêariyê wek nexwastina rektorê zanîngeha Boğazî çiye nerast û xapandin e. Ev behane û bêhezîmtî ye. Çend rojberê li ser resmekî êrîş li Kabeyê hat kirin. Ev êrîşa hanê ji teref qewmê herî pîs ên ku wek qewmê Hezretî Lut tevdigerin hat kirin. Ev êrîşa hanê li dijî însanên baş û bêexlaq jî hatiye kirin. Êdî ebreheyên zaman Kabeyê kirine bin hedefa xwe û êrîşan rast dikin. Ji ber vê yekê wext hatiye ku Müslüman jî bibin ebabîlên muhafizên Kabeyê. Gelo çima Kabe yanî Beytullah? Fîtnexwazên ku emniyet û huzûrê naxwazin zanin ku li gor ayeta pîroz ev beldeya emîn û biewle wê bibe sebeba felaket û helak bûnawan. Ji ber vê yekê her tim Kabeyê dikin bin hedefa xwe. Grûba ku hem ruhî û hem jî manen qirêj û pîs bûye, viya baş zanin. Kabe pakbûna ji qirêjiyên manewî, ciyên qurban û tewafê, ciyê îcabetkirina ji ferman û emrên îlahî re û ji bo hinek kesan ciyê xweşî û rehetiyê û ji bo hinek kesan jî ciyê qehirtî û nefretê ye. Viya baş tê zanin. Ew baş zanin ku çawa ciwan, zarok, îxtiyar, pîrek û zilam di herikin warê ku tev çiyayîne û li wê derê tu şênkayiyekî jî nayê xuya kirin. Bi hezaran însan ji gelek ciyên dûr tên Kabeyê ziyaret dikin û nav û dilê xwe kêfxweş û paqij dikin. Ew vê eşq û evînê baş zanin. Bi hezaran kes digel ku gelek cî û coğrafiye di warê şênkayiyê de jê xweşiktir tê xuya kirin di herikin Kabeyê. Kabe ji bo evdên salih ciyê vuslatê ye. Kabe arzuya gihaştina canan e. Gruba top û popê ya ku ji rê derketî zanin ku wê ev mekanê hanê bibe wesîla hilweşandin û qelehandina wan. Kabe ciyê ku spî û siyahî, feqîr û dewlemend digîne hevdû û wan dike xwediyê armanc û gayeyekê. Ciyê wek heviyê ye Kabe. Kabe dide zanîn ku hew mezinbûn û hêz û quwet bi teqwayê ye. Kabe û tewafkirina wê nîzam û întîzama dinyayê gerokbûna wê wek kurtasî dide nîşandan. Kabe qelb û dil e, evînê dide însanan. Kabe dil e, hezkirinê belayê alemê dike. Kabe remîzek e, meriv nêzîkî Xwedayê Teala dike. Grûba pop û topê zanin ku wê Kabe rojekê pût û latê wan bişkîne û wê wan ji holê rabike. Ey gelê Müslüman! Gelo em hazirin ku li dijî zihniyet û dijminantiya wan Kabeya xwe biparêzin.